Pêxember aleyhî selat we selam bîşin ez hindey qewma dizanim ji ummeta min in. Bisurman in, ji ummeta pêxemberî ne aleyhî selat we selam. Divêt mirov gelekî ji nefsa xwe hişyar bîtin. Mirov xwe ji bîr veneketin. Dema derîva gunehê bo mirov dihel kevîtin û ekser bêy hizirkirin, bêy şerma ji Rebbil Alemînî, bêy dîtina Rebbil Alemînî daxilî wê gunehê bibe. Ma hema bo te derî bihelkeft. Erê ma tu nizanî dê keviyet guneheka geleka mezin da. Vêca Pêxemberî aleyhî selatû weselam got ji ummeta min in, Ye'tûne yewmel qiyame, roja qiyametê dihên. Û dihêne beramber Rebbil Alemîn Ezze we Cel geley kar û kiryarên kirîn bi e'malî emsalî cîbalî tîhame beydan hindî çiyaya xêrê dikirîn ew çiyayê zexmê mezin xêr û kar û kiryarê çak û baş yên kirîn evan kesa. Erê tu çi dibêjî bi van kesa? Li Rebbil Alemîn çi li van kesa ketin? Feyec'aluha Allahu azze ve celle heba'en menthûra. Subhanallah. Ew kar û kiryarê tu kirî rojane dinyayê de zehmet pê ve birî û xwe pê ve zehmet day û nexweşî sere wan kar û kiryara dîtî li Rebbil Alemîn hemiya dite hewayê, dite bayê, nahêlîtin ebeden. Erê Rebbil Alemîn dê hûn kesekî kite zehmet bir bîtin, îbadet dibe û roja qiyametê biçîte beramber Xwedê û ew kar û kiryarê tu wî kirî hemiya tu te bayî nehêlîtin û pêç biketin. Erê hîn bi Xwedê kine eger hîn bizan eve hal û ser û ber e û dê roja qiyametê wel te hêt û hest bi hebûna Rebbil Alemînî bikey erê tu bi tunê bîniyet gel gunehê de dê gunehê key an ne? Belê wellahî ew kesê dikevîte di gunehê de û bi tinê dimînte nav gunehê de ew hest bi hebûna Rebbil Alemînî naketin. Eger xwe hest pê bike ji dê ji bîra xwe betin yan ji dê bêrê tirs dilê wî de nîne ebeden tirs dilê wî de nîne ebeden. Eger ew hizira vî haletî biketin dilê wî bi emelê wî vebîtin dema ew dimînte bi tinê ew gunehê naketin.